Bêje. Bêje. Bila vê komîra min welata. Tundûtîjiya li hember jinan li Herêma Kurdistanê çîrokeka bêdawî ye û her care û bi awayekê û di bin nav û nîşanekê cuda berdewam dike. Çîroka vê carê ku bandorê nek bi tenê li ser jinan, belku bûye cihê birîndarkirina hestê temama tex û çînên civakî, bûye babetê torên civakî û rojnamevan û çalakvanên jinan. Di çend rojên derbasbûyî de girteyeka vîdyoyî di torên civakî de belav bû. Di girte vîdyoyê de xuya dibe zelamek wêneyê hevjîna xwe digire û di vîdyoyê de zelam gumanan dixe ser hevjîna xwe û demê ku ew xwastiye kiç nebûye. Polîsên Duhokê derbarê girte vîdyoyê ragihand, bûyer li bîstê meha Huzeyrana 2016 li sinûrê Zaxû çêbûye. Hêmin Silêman berpirsê peywendî û ragihandina polîsên Duhokê got jî, piştî wê jinê skala li ser hevjînê xwe tomar kirî bi biryara dadgehê hatiye girtin. Di niha de ew di zîndanê de ye. Belê ew girte rast ew girte ya hey û ya kevn e. Belê pa ew tawanbaran ku du tawanbar hatine destserkirin ku zelamê vê jinê û her wisa tiyê wê jinê her du hatine destserkirin piştî evê jinê skala ser tomar kirî û nokeyê hatine hekimkirin jî li dadgeha Zaxo. Ji balxwe jî ve Aram Etrûşî rêveberê tundûtîjiya dijî jinan li Duhokê ji bo NRT ragihand, piştî tomarkirina skalayê ji bal wê jinê ve li ser hevjînê xwe wan dest bi lêkolînan kiriye. Xuya bûye ku gotinên hevjînê wê çi rastî bûnînin di bin gefan de û hatiye neçarkirin wan gotinan bêje. Amaje bi wê yekê jî kir wan seredana mala wê kiçê kiriye û niha li mala xwe ye û selamet e. Çi arîşe jî ji bo wê çênebûne. Ev kese ev her du ke hevjînê wê û birayê wê birayê wî jî ket bîte tiyê wê her du hatine desteserkirin. Kêşa wan jî li dadgehê û li dî biryara dadgehê de hat her du kêt hatine dadgehkirin her yek ji wan jî salekê ser belavbûna vê vîdyoyê ku ev vîdyoya hatiye çêkirin li bin tehdîda û hat bû belavkirin jî evê kiçê ji tirsa de ev axaftinê hatine gotin kiç jî vê gavê absolût piştî kêşa wê jî bi dîmahîk hatî beşê dîkçûnê rêveberiya me berdewam dîkçûna keysa wê diketin û seredana wê diketin li mala wê. Axir car jî seredana wê hatiye kirin. 13 sê seredana wê hatiye kirin. Hîç ya silamet e û li gel kes û karê dixwe dijîtin û hîç mişkile jî nîne. Ji balxwe ve jî Şepal Hesen berpirsa Encûmena Parêzgeha Duhokê ya Yeketiya Jinên Kurdistanê got, Tohmetên hevjînê wê dûr in ji rastiyê û ev keyse bi rêya dadgehê hatiye yekalîkirin û di niha de çareser bûye. Ew jine jî ewan girte vîdyo li ser balav kirî. Ne mesele ew e diyar bûye ku kesekî we li vê kirî û ji kiçînî ê xistiye û evî bi xwe xwastiye. Belku hindek egerî dî hebûne. Wisa diyar bû ku mehkemê û qanûnê ev e keyse vî şiklî hate çarekirin. Lewmanê em hemî gava penayê dibeyne bo qanûnê û qanûn û dadgeh dê biryara xwe detin. Li vê rê ya dîmahîk hatî û ev keyse yê hatiye çarekirin. Zêdebarî hebûna dehan rêkxirawên taybet bi parastina mafê jinan, lê heya niha jî binpêkirina mafê jinan li Herêma Kurdistanê berdewam e, ji lêdwan û kuştin û şewitandinê di bin navê namûsê yan jî her hêceteka dî û salane jî dehan jin dibine qurbanê wan tund û tîjiyan. Heft mêrê wê me. Tamam e bira. Bîje ve jî. Bîje.